Hedefgirtina rojnamevana bi vî rengî sûcik e, gerek ew. Hevalî me yê rojnamevan ji Mesir tê hene. Him jî hiqûqnas û rojnamevan û. Wekî komîteyekî serbixwe ji aliyê Yekîtiya Ragihandina Azad û Rêxistina. Di Roja Navnetewî ya Mafê Mirovan de me xwest em ragihînin ji dinyayê re hedefgirtina rojnamevanan bi rengekî suqest di vê demê de çawa lê tê nerîn. Îhtîmama navnetewî dema ku ev komîte hat avakirin û xedematê hatin teqdîmkirin ji bo alîkariya. Vê rojnamevanê dide xuyanîkirin gi hedefgirtina sehefiya tiştekî pir muhim e û tiştekî qedexe ye wek sûcekî şer lê tê nerîn ji ber wê jî dema rojnamevan tên hedefgirtin dervî erdê şer tiştekî cerîmetek wek sûcekî şer lê tê nerîn gerek bi rengekî normal derbas nebe kesê ku gi ev Sûcî kiriye ji dewleta Tirkî ew jî muhasebe bibe pêşiya mehkemê navnetewî ji ber necezakirina wan wê bihêle ev bûyer tikrar bibe. Ji xwe zaten tikrar dibe lê di erdê şer de. Lê mal dervê erdê şer dema tikrar bibe ew xeterîk pir mezin e û nerhetîkê dide karê ragihandinê. Dixwazin rastiyê veşêrin gerek ev jî bi rengekî normal derbas nebe. Encamên komîteyê xwestin car di rêxistinên ji Yekîtiya Ewropa têkilî çêkirin û.